Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Roj derbas bûn, dem hat dîsa em li bernama xwe mêvanê we ne hûngî bi xêr hatin. Em ê îro mêvanekî min heye Doktor Birêz Fikret Yildiz. Em ê bi wî pirtûka nû nivîsandî, em ê li ser pirtûka wî, naveroka pirtûka wî, kar û barê wî îro sohbet bikin. Bi wê re em ê gundê Mikaîla, eşîreten Doraliyê, Polat Tahaymana bidin nasîn. Kekê Doktor tu bi xêr hatî. Xêr bilê Mizafer. Çir dikî tu rind î selamet in. Wale rind im Mizafer. Baş im. Hûn jî rind in înşallah. Wale spas mala te ve te te pêşniyara me qebûl kir tu bûyî mîvanê me spas dikim ji bo hatina te bi navê Çarpêl Medya û bernama xwe Deng û Rengê Anatoliyê. Mala te ava. Esas ez memnûn bûm vî karî hûn dikin. Ez hûn berxwedar bin her hebin. Spas keke em ê îro li ser kar û bare pirtûka te nû sohbet bikin. Ber wê ez dixwazim anonska min heye. Temaşevanên delal anonska me heye hejmara bîrnebûnê nû çap bû hat belavkirin li Ewropa tê firotin. Ez wê mizgîniyê bidim we. Ya din em li ser karê xwe ne, ber em karê me berdewam e. Em ê îro bi doktor ve li mala we bin. Bawer dikim hûn jî kêfxweş bin kî em tevev şeveka xweş derbas bikin. Niha hevalê me hevalê me vîdeokî bi dronê ji gundê Mikaîla hatiye kişandin bidin ser ekranê. Em dikanin bername xwe dest pê bikin. Erê ev vîdeo bi drone li gundê Mikaîla girêdayî Polatiyê hatiye kişandin. Doktor gihan da me, me jî pêşkêşî we kir. Doktor ez dixwazim destpêkê de tengê behsa pirtûkê bikim. Temaşevanan delal pirtûk ji aliyê weşanxana APECê de li Stockholmê hatiye çapkirin û li Ewropa tê belavkirin. Bi zimanê Tirkî yê berga xwe rengîn e tê de gelek resim hene ji bo nasandina gund û gelek agahdarî hene. Birêz nivîskar, lêkolîner Faîk Bulut pêşgotineke dûr û dirêj û gelek agahdariyên di nav de ne nivîsandiyê. Di pirtûka doktor de dîrok, eşîr, malbat, kultur, cografya hat dide nasandin. Ew roniyeke dide dîroka Kurdên Anatoliyê navîn. Her çiqas navê xwe gundê Mikaîla be jî li ser gundê Mikaîla hatiye nivîsandin lê dor aliyê wê Kurdên eşîrên din jî gundên din jî hatiye behskirin gelek ji aliyê agahdariyên dîrokê de hundirê xwe dewlemend e 378 rûpel in. Mala te ava doktor gelek karekî gelek bi zehmet e, dûr û dirêj e. Ez dixwazim destpêkê de bêjim Keke Fikret bere tu jî bûbû mêvana bername me pir însan dibe ku te nas dikin dîsa jî tu xwe qurtasî teng tişta xwe bide nasandîn Doktor Fikret Yıldız kî ye? Erê. Hûn her hebin Muzaffer. Û ji bo vîdeoyê jî ev gundiyê me yê ku ev vîdeoya kişandibû me ev sêr kir û bi muzîkekî pir bi dilêş Ji wî re jî spas dikim berxwedar be. Ji malbata Çarpelê re jî dîsa. Na ez bi xwe îşte doktorê jinekolojiyê min li Almanya dijîm. Li wî gundî dunê hatime dinê. Ev ev derên ku di vîdeoyê de derdikevin li bin kîjan kevirî de çi heye ez dizanim. Zaroktiya min di wir de derbas bûyî. İşte li wir min mekteba yekê xwend, dûra li Polatiyê ortaokul lîse xwend. Dûra jî li Îzmirê fakûlte xelas kir, hatim Almanya û li Almanya jî jinekolojî, îhtisasa jinekolojiyê çêkir û li vir ma. Me digot em herin welêt ama nebû nesîb. Yanî li vir man. Ya bi xêr. Ya bi xêr em bîr tu bikinî. Li vir man û dûra jî tabî di berê de ez hîn Çûm bajêr, ketim ortaokulê, eleqa min bi kurdîbûna min ve heşar bû. Yani hîn wê hingî. Wexta em li gund bûn, me dizanî her kes wek me ye. Em çûm bajêr, me dît ke her kes ne wek me ye. Zimanekî din, kulturekî din. Û di wê derê de em pê hesiyan ke em tiştekî din in, em miletekî din in, kulturekî din in, zimanekî din in. Û Üniversiteyê de ew hinkî pêş de çû. Du re em hatin Ewropayê işte 1996 97 tu jî dizani. Vê hingê em di em me kovara Bîrnebûnê bi hevala ve tevev çêkir û di wir de jî tu dizanî wek Doktor Mikaîlî ez dîsa nivîsa dinivîsînim. Wek navê eşîrê min û navê gundî min min rast bira ew nava wenda nebe yanî. Rengîn haya me jî Mikaîliyê, Ariyê, Vanê, Kurdistana Iraqê tune bû. Me nedizanî kî heye. Yani bo wê jî min digot bira va nava wan de nebe, bo wê min ev nava li xwe kir. Di wir de me pêş de bi kurdî nivîsandin me hû kir. Yani me nedizanî em kurdî binivîsîn. Em hîn jî pir şaştiyê me hene. Du re me 20 sala kurdî nivîsand. Di wê wextê de ez diçûm dihatim gund, min mêze kir gund kî bela bûye. Her kes mesela barî Bursê kirine. Qasî 300 350 mal li gundî me li Bursê dijî. Li Stenbolê, li Anqerê, li Almanya 100 xortî me hene, malê xwe hene. Û Tabî piraniya vana êndî kurmancî zaten belkî kesekî kurmancî kurdî dikarin bixwînin pênc kes in ez bêm belkî belkî û ê din. Kurmancî dizanin nikarin baş bixwînin û binivîsînin. Û neslê nû jî her çi kes terin gund hîn xerabtir dibe. Zaro hêndi di nav gunda bi hev ra kurmancî deng nakin. Mixabin la mixabin. Li her derê Anatoliyê war bî, her derê Tirkiyeyê war bî. Erê, rast. Doktor ez erê ez dibêjim destpêkê de ez tiştekî hûnim ziman pirsekê ji te bikim. Kitaba te ya sifte roman bû li benda Keskesorê bi kurmancî bû te bi kurdî nivîsand. Dîsa weşanxana APK derxist ha te berg jî erê ew jî hat belavkirin tê hîn jî belavkirin. Niha kitaba te bi zimanê tirkî te amade kirî çima tu dîsa hatî ser zimanê tirkî armanca te çi bû? Na Muzaffer ez min ji xas vê bikim. Na min dît ez dixwazim bira milletî me, gundiyê me, eşîrê me hemû bi tevayî Kurd pê bigihêjinê jî. Yani em na Kurdî dinivîsînin her kes nikare bixwîne jê fehm bike. Armanca min di vê kitêbê de bi boyê vê min berê min Kurdî jî nivîsandibû. Pir tiştêk di vê kitêbê de ne di kovara Bîrnebûnê de jî belav bûn pir tişt. Min got ez Tirkî binivîsînim bira millet bizane çi yê çi ne. Yani armanc heşarkirina wana ye. Yani ji bira bizanin ji ku hatine, kî ne û çi millet in, çi eşîr in, çi kultura wan heye, kal û bavê wana kî ne. Min heft kalê wana nivîsandine. Heft kalê wana di kitêbê de. Qasî ke ez gihîştîme. Min hema hema ji her malê re pirs kirî û nivîsandî. Ê baş e. Çima te va kitaba çima te va kitaba nivîsand? Armanca te çi bû? Hîn veng fere te ji bo te tirkî nivîsand tu te xwest bigihêjî pir însana ma dîroka xwe malbata xwe nas bikin. Hîn firehî te çi çi ji me re bêjî te armanca te çi bû ji bo vî kitabê? Çend sal in tu li ser kar dikî karekî gelek zehmet e. Tenge behsa wê bike ji me re. Ya rast yani bi rastî hetanî ki me derxist hîn der piştî derketinê jî hîn kêmasiyê me em dixwînin bi xwe jî em dixwînin hîn jî kêmasiyê hene. Yani armanca me esasî ew bû ku tarîxa me tarîxa me Kurdan her tim ji hêlê kesê din ve hatiye nivîsandin. Yani em ji wanan digirin. Em duyên ya işte George Perro filan nivîsandî, nizam filan kesî filan nivîsandî, Ziya Gökalp falan nivîsandî. Tarîxa me xelk dinivîsîne. Em nanivîsînin. Nehatî gundî me, eşîrê me nas nake, di derheqa eşîrê me de mêrik kitêba dinivîsîne, mêrik vîdeoya belav dike, dê Mikaîlî filan in, Mikaîlî dîvan in. Ne rast jî ya min got yani eger ew dibêjin gere ez bêjim. Çünkü ê wana bi qestî yani dixwazin niyeta wan xerab e, dixwazin bi tevayî işte me asimile bikin. Yani armanc ew e, asimilebûn ne tenê ziman e, kultur e, çand e, dîrok e, tarîx e, erf û edet in. Yani me ji kokê me dixetînin. Bo wê min got ez ê bersiva vê bidim. Va kitêba bersivek e ji bo wê bersivek e. Bo wê min nivîsand. Ê baş. Keke ez werim ser navê gund. Na li nav Kurdê Anatolî navîn te diwên Mikaîla yani wek Mikaîla tê zanîn. Lê te gotiyê İnler Mikaîla İnler Qatrancı mînak sê navê gunde we çêbûne. Çend kesa ji min re telefon kirin gotin ya di vir de şaşîtîk tune ye çima Qatrancı. Yani ew navana li gor dîrokê sirax rêza xe siraxe çi yê? Ya. Na Muzaffer berê wekî min got ya berê ke merî lê bikole înformasyonê me dahî pir serra bû. Yani me nedizanî. Digotin mesela di tarîxê de em bêjin qala İnler Qatrancı tê kirin. Em dixwînin di çend çavkaniya de İnler Qatrancı. Ya gundiyê me ez dipirsim ez dêm ya çima diyor Qatrancı nizanim. Nizanim çima. Hinek diyorsun bi deva bi kerwana qetran dihanîne xwe dibirine ji gola xwe. Boy wê ticareta wê dikirin. Dura min lê kolan. Berî ku em werin Anatoliyê, em werin Anatoliyê, em li wir bên îskankirin mecbûrî, 1750 hemen hemen, di wan salana de. Li şûna me, li Heymanê, yanî ev deşta Heymanê, duwên Qatrancililar, qawîmê Qatrancililar heye. Ta di 1450, 1500, 1570, 71 di arşîva Osmaniya de. Navê wana Qatrancililar in. Em jî li şûna wana hatine. Li hêla me jî Modanli hene, Modanli. Em hatine gund, mezinê me war digotin. Digotin em hatine gund, li wê derê Modanli jî hebûn. Modanliya pêş de em qebûl nekirine. Du ra me keçik dane hev filan, wana dane me, me dane wan. Û du ra ê me, mezinê me digotin Delî Eho, yek camêr bûyî Mehê Eho falan. Wana ew Modanli ji wir qewitandine, vira ji me re mayî digotin. Û Modanliya jî çûne Heymanê, gundê wana hene navê xwe Qatrancî, navê gundê Qat. Modanliya du yan jî sê gundê xwe de Qatrancî hene. Yani peyva Qatrancî. Piştî 1926 Polat li kirine qeza, em ji Heymanê qetandine bi şeş gundê Kurda ve. Gundê me gundekî mezin e, eşîrekî mezin e. Ew qatrancî dewletê jê avêtî, kiriye înler. Ji ber ku şikefte ne. Yani ew qatrancî ji wir tê. Yani berê qabîleyê Yûrûka Turkmena hebûne, navê xwe qatrancî li bûne. Ji wir tê. Û Modanli jî dibêjin em jî Turkmen in. Ê Kurdistanê Kurd in ama ê vê derê dibêjin em Turkmen in. Wana jî gundê wan, navê gundê wan du sê gunda qatrancî. Beş qatrancî heye filan yani. Ji ber wê qatrancî. Yani di min pirtûkê de mêze kir çavkaniyên li ser gundê Mikaîla te belav kirine ji arşîva Osmaniya te vergerandî. Bi rastî gelek agahdarî hene li ser dîroka Kurdan Anatoliyê navîn. Ser eşîrên Reşiya, Canbega, Şixbizina, ye cîran, gundê cîran. Te vergera wana te bixe kirine ew kar û bar gelek zehmet e. Te Osmaniya, arşîvên Osmaniya me di bîrnebûnê de ji çend bêj belav kiribûn. Erê, ez yani yani te bixe verger kirine, te da vergerandin. Erê, ha, erê, yani gelek agahdarî hene bi Tabii, mesela vaya Muzaffer na min dane vergerandin. Yani bi ser riya medyayê ve me gelek kes nas kirin. Hîneka wek alîkarî, hîneka jî bi perê wê me dane vergerandin. Min navê wana jî di kitêbê de nivîsandin. Mesela vaya lîsta gundî me yî 1851 de di Aşiretî Mikaîlî Kariyeyî Katrancî. Aşiretî Mikaîlî Kariyeyî Katrancî. Yani di aşiret defteriyê de heye. Aşiretî Müslümîn defteriyê de. Ev jî 1851 69 mal in. Wa ewana her yek malek e. Di mesela Hacı İbrahimoğlu Osman, işte Karaoğlu Hasan, yani Molla Süleymanoğlu Mehmet. Yani tek tek navê malbata nivîsandine. Erê, vana gî navin. Min jî ev navana, yani mina vana Muhammed Erzurum hebû, bira sax bi. Min ji wî re şandin, wî ew yek yek min re tercüme kirin, şandin. Min jî ew na kirin kitêbê. Di bin vê lîstê de, di kitêbê de heye. Tenê ne gundê me. Şeş gund wek Mikaîlî hatine hesibandin li wê derê. Şeş gund. Ama em dizanin ku ev şeş gundane gî ne Mikaîlî jî, ez ê wê jî qal bikim. Fakat ev arşîvê Osmaniya 160 rûpel min ji arşîva Osmaniya daxistin. Ji vana jî qasî pênce rûpel me dan tercüme kirin. Yekî zêdetir gundî me, Canbega, ev eşîrên dor berî ê Şêxbiziniya, ê Reşiya, me wana gî dan tercüme kirin. Bi Osmanî, di kitêbê de min hin Osmaniya wan nivîsand, him jî. Wek tercümeyekî bi Tirkiya nû, Yeni Türkçe. Bi Tirkiya nû ew jî li bin nivîsan. Yani orijinal Osmanlıya wana jî bi herfên Latînî, tîpên Latînî min ew jî kirin kitêbê. Yani min got bira herkes orijinalê jî bibîne, ê ki rasttir e û yê din jî bibîne. Yani heval ew kevrên mezelan yên Mikaîla didin ser ekranê. Erê. Yani nav Kurda tolî navîn de tê zanîn gundê Mikaîl e gundekî gelek kevnar e û zû hat ew eşîra Mikaîla zû hatiye ew gunda ava kirine. Yani 1800 destpêka 1800 de falan li wa dernane bawer dikim. Kevrê mezela gelek kevnin tu te bi xel çû ew fotoğrafa wan kişandin te vergera wan çêkir malbata wan tespît kirin ne wisa? Erê yani yek yek mesela berê mezin me digotin vana mezele kalî me. Me ne dizanî mezele kî? Yani gorna kî? İşte çend sal 2006 bû 8 bû wexta me sunneta zarê xwe li gund çêkir me mewlûdekî Kurdî bi da xwendin. Mamoste Mehmet Çetinkaya bû ez war dikim. Xwedê jê razî min ew bir goristanê kêfa wî jî pir pê hat. Wî ji min re hîn tişt xwendin min wana bi teybê qeyd kirin. Fakat kêm bûn. Dû re min vana yek yek dan tercüme kirin. Min resmê wan kişandin, min gî şuştin, min gî pa kirin. Mesela va mezela nedat xwendin, va yekî niha li ser ekranê. Min gî şuştin, temiz kirin, resim kişandin û şandin, gî dan tercüme kirin. Niha ez dizanim kî kî ye, min ev xwedanê we resmana jî bi tîpê Latînî jî dîsa jê re lewha çêkir. Sê çarek pêva kirin, ê manî jî inşallah ez baharê herim, ez ê wana jî pêva kim. Kesê hatine bira bizanin ew kî ye, çi ye, kînga miriye, yani tarîxa mirina wan heyî. Mesela î herî kevn 1837 da miriyê û hîn li jorî goristanê mezelê bi kevrê dirêj mezin hene, pir kevrê dirêj. Yekey mesela li ser sembola rojê heye. Di ser wana de jî 1781 nivîsandin. Yani digotin va mezela xoceyê gund e tam li ser goristanê. 1700? 781 ez war dibîram de. Ya 81 ya 83. Zaten di ew ê arşîvê de, arşîvê Osmaniye de jî ki qala Mikaîla gelekê ki qala heymanê dike bi Modanlıya va, bi Mirdêsa va tevev tê ziman. Mesela dibêje Mikaîlê aşiretinden ji eşîrê Mikaîla işte Molla Bekir, işte Cami Vakfı, Molla Mustafa Ağaoğlu, Molla Bekir Cami Vakfı 1772. Yani hîn wê hingê eşîr li wê derê. Hîn wê hingê. Zaten em dizanin dîsa ji arşîvê Osmaniye de me derxistibû ji bo temamê Kurdên Anatoliyê îskana wan ya mecbûrî li Anatoliyê navîn li Ankara, Konya û Kırşehirê dorberî wê. Erê ez min dixwat ez warim ser wê. Yani di bêşeka kitabê de te li gor arşîva Osmanî îskana sê federasyonên mezin yan Kurd Anatolê navên Reşî, Cambek û Şêxbizinî te agahdarî nivîsandine. Li gor wa arşîvana jî te lêkolîn kirî, te verger kirî pirtûkê, tu ser wê tengê ji me re behs bike. Na, tabii ku merê ew kir eşîrê herî mezin konfederasyonun bana. Ana bi serê xwe yek yek yani ew jî pir şaş tê ziman merê gere wê jî her tim serrast bike. Şêxbizinî bi serê xwe ne eşîrek. Mesela. Nav Şêxbiziniya da mesela Palanî hene, Jîrikî hene, Hemedanî hene, Kerkûkî hene, Lerî hene. Lerî hene. Erê. Vana giştik bi zaravayekî wek hev, Kelxur, Lekî, Feylî, Lûrî gî wek hev deng dikin. Hîn gund jî devokê hev cuda ne mesela. Boy wê mesela Şêxbizin wekî ne. Reşî, merî Reşî ya ji mêze dike, dîsa di arşîvê de jî heye zaten. Reşî jî ne yekin, ew jî federasyon. Yani mesela xelkiyayî, xelkî li Kurdistanê li Îranê girêdayî Celaliyayî, li vê derê me girêdayî Reşiyayî. Qe ne Reşînî jî yani. Qe ne Reşînî jî. He. Mesela Celikî eşîra te li Başûr li Sûriyê li dor berî Şengalê diwên Çelkî Yêzîdî ne. Êzdî ne erê. He Yêzîdî ne. Mesela kes nizaniba mesela ê Elewî ne ê Êzidî ne. Cambek wekîna ne. Cambeke de piraniyê hatine mesela li Dîwrik, Harput, Malatya, Maraş, Sivas, peyderpey Kayseri, Sarız cî Cambek in. Ama Cambek jî ne yek e. Yani Cambek jî federasyon. Mesela em bi Cambeka ve hatine. Em bi xwe bi Cambeka ve hatine. Min xwest ez vana jî zelal bikim. Mesela peyva gawestî tim derbas dibe. Her kes dibe ê gundî me jî em gawestî ne filan. Her kesek divê em gawestî ne erê. Ya ez meze dikim ê va Mikaîlî çî tu dê? Va Celikî çî? Va Palanî çî? İşte nikarim bersiva wê bidim. Ha demek ew tiştekî din e. Dû re me lê kolan, me lê pirsî, me mêze kir gawestî peyvekî sosyolojîk e. Di kitêba Ziya Gökalp de jî li ser eşîrê Kurda berî ki Türkçülüğü kirî li ser Kurda nivîsandî. Lêkolînê wî hene. Heta diwêjê gawestî yan jî gamirî eşîrekî çûne ji deştê ji dor berî Qerejedaxê. Yani mesela tu bipirsi hûn ji ku hatine ew ê me yani nîştimanê me wetenê me ew dor berê Qerejedaxê. Yani yani ciyê dawîn ew derayî ji wir hatine. Êk hatine Anatolya. Berî wê ji ku hatine meriv dikare qala wê jî bike. Çünkü min li wî jî kolan, li wê jî pirs kir. Yani meriv gere boy wê jî min xwest ez Reşiya, Cambega, Şêxbizina yek bi yek eşkere bikim, zelal bikim ku bira baş bê fehmkirin. Gawestî navekî sosyolojîk in em tevayî meriv dikare bêjî gayê wana westiyanî li wir mane, gayê wana mirine li wir mane. Meriv dikare vê bêjî ama ew nava eşîrê nîne, nava miletkî nîne. Doktor spas bo agahtariya heval dinivîsînin spasiya xwe dikin. Ji Kurdistanê jî peyam tene ciyekî kesek hebû ji gundekî Mikaîlayî ji Mûşê bû bawer dikim. Ew dibêje ez jî ji gundê gundekî Xerabeşehîr. Yani min hevala dabû ser ekranê. Hasköyê yani Xerabeşehîr dibêjin. Li wir Mikaîlê hene. Muş Bukağı Mikail aşireti Veysi Yılmaz. Ha tamam malbata Yılmaz'a min bîstiyê nas dikim silav dikim wana jî. İnsanên pir baş hene. Gîşka silav dikim ji vir. Wana Mikaîlî ne ewna Mikaîliyê Ariyê ne Vanê ne ewna yani em bên qolekî din in ê Mikaîlî. Muş Bulanık e. Muş Bulanık. Me nas rast kir. Em niha ez hevalan rejiyê ra rica bikim ew çend vîdeo hên em tengê tu nefesa xwe bire bigire cikî tengê westîna xwe bigire em teng ji gunda çend vîdeo hêne ji gundê Mikaîla ma heval yekî ji wan ji wê bidin ser ekranê em mezekin ka gundiyên Mikaîla çawa sohbet dikin. Nade na te qala Qirşehîrê dikir hûn çûne dawata kê? He. Begoy Qutî. He, tamam. Em çûn ora. He. Wana işte em li Qamanê peya bûn, me li ora nan man xwar. He, dû re hûn çûn ku derê? Dû re em çûn gundî Bûkî, em çûn ser Bûkî. Kijan gundû? İşte gund ora Terziya û He, Terziya. Qalana Xakî bû. He, he, erê. He. Kirlûk bû, nizam işte yani em çûn ora. Erê, he. Em çûn ora, erebe di herriyê de ma. Erebe gund teme mêre xat motor bile taqûçê nekin. Yîkate min a maşallah dibû ew ka min o. Dû re hûn çûn malê kê man? Em çûn malê Bûkî. Li ora jî nan xew, millet nan man xwar, hil nekir. Em çûn malê xalê xaltî pû. Hatin em birin, mêr jî birin, jin jî birin. Em çûn wira, em ê şevê li wir reketin. Sivê em rabûn nan man da me, yek zêr anî me da kirin. Xêr zêra bi ve da dikin hûn? Edeta xwe hûn. Mîvan in. Mîvan edet hatin ser dikê de. Hêwana ku hatin ser dikê ber bi dikê hediya dikin. Allah Allah. Vê derê jî hewin we edeta ne? No vira tu ji war tune. Tune û li ba wan hene. Li ba wan hew. Ê zêr bi ve vekirin. Yek zêr bi me da kirin. Paşê em helanî anîn got akê new bû xala Sabiyê re got xala tel vir tune. Me hîn got zêr gir we da kirin. Zêrê me mêze nekin got. Em topûn hatin ra malê bavê yengê min jî Fuat kirin. Malê wan jî li wî gundî. Ew jî li wî gundî. Ha xaltiyê pûl û yengê Nûr va ji gundikî nî. Ew jî li wî. Ha. Wana jî Fuat birin. Ana jî lîrak bi Fatê da kirû. Aha, vallahi. Paşê qadikî reşê çivana me û paşê çi çivana xal me wayî jî hat peke dikanî çi tê de û nidam da Fatê. Îsa xwe re ne me kir erebe yê Baş e yanê însanan salmezin salmezin kurmanciya wan hîn zindî ye, dijî ye, qet pir kelime tirkî tevê nekirin, te pê re sohbet kir. Em niha jî doktor em niha jî ekê bidin însan. Ma hevalê rejiyê vîdeoyekî din heye ma wê jî bidin ser em ser ziman tenge sohbet bikinî. Kerem kina. Li zemanê wanê dise dilê min yanê Girtin li ser germika şewitî li cil kumanê Lê lê egîtê me bi ketiye Osmaniyê kur Osmaniyê Hloy bê simêt badanê lê lê mina simêle min gardiyanê lê Lê newanê kurê bêorno çemî bilindê dê bê dûmano lê lê lê. Ya xwe li hev tînê Mizafer. Ha ew jî ji gunde ji gunde we ye? Ere ere ji gundî me yî. Ya ha ama dengê xwe xweş li bilûrê dixî. Ama ew kulama niha li wê derê li hev anî. Aha aha wek deng wek dengbêjekî wek dengbêjekî li hev anî. Ew jî yetenek e lerk cemer keskî tune ye. Rast. Doktor niha li gund çend malbat hene yanî çend ocax Di baca wan de dûman derdikeve, deriyê wan vekiriye, mere here wan veke vexe. Ji malbatê me mesela kes nemayî. Yanî em dev xabirane. Her apikî min jî nede zarê wan hene. Xalê min jî weqas hene. Ji malbata me de sê çar mal hene. Yanî kesên jî gundî meriyê me ne ez wê jî bêjim. Gund gundî Mikaîla hema hema giştik meriyê hev in. Yanî zaten ê ke dû re hatine jî ji hev keçik hilgirtine dane kî bûne xisim me yanî. Ama li gund niha digotin 130 mal heyî feqet niha her kesî li Polatliyê mala xwe heye zarê xwe li Polatliyê didin xandinê. Boyê wê jî ke zivistan dibe her kes piraniya wan terin Polatliyê. Li wir zarê xwe didin xwendin. Dûra cotkariyê yekî cotkariyê xwe dikin dîsa tên gund biharê hetanî payîzê wê hingê cotkariya xwe dikin îşte genimê, ceyî, dîwê, pincare hîn tiştê nû jî niha kanola manola tiştê wan jî diçinin. Yanî li gund 130 mal digotin ama gava dinê we di dronê de ji dî ciyê gundî me qas ciyê Polatiyê pir fereh e. Yanî gund li pir dera belav bûyî. 1851 de ew ê ki dinivîsînê dibêjê gundê herî mezin ê Heymanê Mikaîla bû. 69 mal wê hingê pir bûyî. Wê hingê dibêjin gund 10 mal in, 20 mal in, 15 mal in. Yanî gundê me pir mezin bûyî wê hingê. Ama tabî dewletê piştî ew li wê derê îskan kirine Mesela hîn mal jî dîsa bi wê piştî wê îskanê şandine derê din. Yanî li derek din jî mesela Eskîşehîrê, Adapazariyê, Manîsa Manîsayê, Samsunê çend mal jî şandine wa derna mesela. Îskanekî din çêkirin. Yanî her tim belav kirin. Aha, ji gund ji gunde ve însan belav kirine. Tabii, tabii. Ew tenê ne ji gund me, ji pir gunda war kirin. Senet dayî îmza kirin, li bin wê ewraqêk min gava dinê vera got ew ê senet dayî îmza kirin. Dibêje her kes kefîlê her kesî yî, gere divê kes nikare ji vî gundî derkeve bêyî bêyî musade, bêyî musada wîlayetê, qazê, qaymaqam, kes nikare ji gund vê sînorê terk bike here derekê. Yani ew ê mor kirine yani her kesî jî îmza kiriye. Gundiyo tek gundiyo tek tek îmza kiriye. Tabii gunda gîşka. Wê hingê 103 gund dorberê hay girêdayî Haymanê bûne. Haymanê. 1893 da 103 gund gîştka ew senet îmza kirine. Yani gund pir mezin ama niha nifûs hindik mayî piraniya wana li Bursê ne. Pir jî bi serkeftî ne. Yani em bêjin dewlemendê ji herî mezin ê Tirkiyê ji 100 kesa yek ji gundî me ye mesela. Aha. Yani pir der. Li Bursayê dijîn. Ana Bursê gundiyê me jî çûn wê derê hinek li ba wana kar dikin. Hinek dîsa karê din çêkirin. Hevalên jenerîkê resimik dana ma va resma li ser heke bimîne em tengê behsa heke bikin kekê. Na li dor alî gunden gola xwe tê zanîn ku gundê Mikaîla bîyê merkeza şerê Tirka û Yunana. Va resma jî bawer dikim yek ji wan e. Çend resme wan hene heval bidin ser ekranê tu tengê ji me re tesîra şer li ser gunde we çawa bû gundê Mikaîla însanên mezin tê bîra min gelek qal dikirin digotin işte merkez Mikaîla bîyê gelê gundiyên Mikaîla hemû berva gundên me berva Anqereyê bar kirine reviyana hatine falan tengê behsa wî dûrokî nêzik bikî. Yani na vaya li gundî me yani ciyekî vana lê nijiyê vana eskerê Yunan. Eskerê Yunan qarargeha wan e. Erê ji Uzun Beyliyê ew ji gundekî Canbegayî Uzun Beyliyê hatine gundî me gundî me êndê li ber Heymanê Yunana li wê derê nexweşxana xwe çêkirine. Û hatine li çiyayê Mengalê jî kurê Mengalê em dibêjin. Paş Kirazoğlu, gundî Kirazoğlu. Erê. Em dibêjin kurê Mengalê. Li kurê Mengalê jî Yunan sîpera xwe çêkirine li hemberî artêşa Tirkî Mustafa Kemal û hevalê wî. Wê hingê tabî hîn Cumhuriyet çê nebûyî yani ew dîsa wek orduya helîfeyî war gotine yani hatine gundî me. Çün Mustafa Kemal hevalê xwe wana hatine gundî me. Yunan ketiye gundî me hînik ji gundiya gotine em nerevin. Hatta di camiyê de beref bûne. Gotine em camiyê de bûn kes me tişkî nake. Dura eskerê Tirka hatine gotine na gere hûn derkevin. Gund wê gundekî dewletî, dewlemend e, pes pir e, kere pir e, heywan pir e. Eger Yunan hat vê derê, Yunan ev vî kerî we mehekê zêdetir li hemberî me şer bike. Vî gundî terk bikin. Keriyê xwe jî ya bişînin ya bidin me. Bi qeyd, bi îmza. Kê dayî me piştî me herb qezenc kir em ê bidin. Me herb qezenc nekir zaten her tişt çû. Yani wî şeklî ji gundiya hînek çûne mesela malbatê me ber bi Sulukliyê çûne. Diyê min war kal dikir. Diyê min wana hîn zaro bûne de hemêzê ewa da. Diyê min digot dê zaroyê xwe davêtin. Yani çünkü Yunan tê di nav herbê da mane. Hatta dibêjin mesela filan kesî zarya xwe avêt, filan kesê hilgirt. İşte filan. Hatta Sulukliyê çûne, Sulukliyê li wa derna duwê me pir eziyet dî. Yani gundiya keriye me dizîn, zêre me dizîn. Duwê zaten Yunan pir nema. Dura me bîst ki Yunan li kurê Mengalê da ew bûyî, topê Rusa hatin, war digotin. Gotin Rusa ew kê top şandine, zêr şandine, silah şandine. Bi topê Rusa Yunan şikestiyayî, reviyayî. Wana ji dibîzin ki Yunan reviyayî hema dîsa tên gund. Dîsa tên gund. Ama hatine gund tiştik nemayî. Yani Yunan gundê me wek. Nexweşxana mezin bikaranî. Mal vî xerab bûn. Mesela we mezelê wek tarza Osmanli çêbûn dî kirinê. Piraniyê wana ji kestiya bûn min giştik dan temîrkirinê. Erê yanî. Yani dema işte Tirk di şer de bi ser ketin Yunan xe paşta kişand vê care jî Tirka ewra kirin qerargeh ne wisa bû? Tabii Yunan terê tabii Yunan hîn ji Tirkiye derneketî. Yani tabii 1921 Ağustos. Ağustos 22 Ağustos dibêjin Sakarya muharebesi. Muharebesi. Şerê Sakarya. Evet, şerê Sakarya. Yunan piştî salekê jî dikeve. Û di wê wextê de li gundê me qerargeh qereqolek tê çêkirin. Hatta Fahri Özdilek birayê min nas dikir, qala wê jî dikir. Digot Fahri Özdilek jî komutanê wê derê bû. İşte kalî min Hacı Osman digot kalî te Hacı Osman jî Fahri Özdilek gotî tu kantînekê çêke bira esker li vir ji xwarin marinê xwe bixwin. Digot kalî te jî kantîn çêkiriye ji eskeriye re. Û têkiliya malbatê jî bi wî Fahri Özdilek ve ji bo wê heta 1065 falan heta mirina wî devam dikir. Yani birayê min li üniversiteyê jî xwendibû, rehmetî bû. Fahri Özdilek dû re bû Sıkı Yönetim Komutaniyê İstanbulê. Dû re herhalde bû Milli Savunma Bakanı. Bi xwe jî xelkê birayê min digot, got xelkê Selanikî, jinê xwe jî Selanikî. Hatta digot piştî herbê Atatürk 10,000 dönüm li Heymanê erd dayî wî. Wî jî ev erdekî kirî 500 dönüm, 500 dönüm bi 500 lirayî difirotî gundiya. Difirotî gundiya. Baş bî ki firotî. İşte yani var. Li gundî me dû re gundiyê me 1925 26 piştî şer xelas tu êk reviyanî ji hindik hindik tên xeberê ji hev re dişînin. Mesela kalî yani bavî diyê min û bavî min jî him lawxal lawmete hev in. Kî meriye hev in. Yek li Heymanê dukanê vedike, yek li Polatliyê dukanê vedike, yek xanekê dikire li wê derê. Dû re dibîzin li gund millet dizivire gund dibêjin ya hûn jî warin ê gund. Yani li bajara hûn çi dikin hûn birçîna dimirin. Li bajara tiştek tune warin gund. Gund wê yani li ser sosyal medya têkilî zêde bûna însan hevde dibînin, ji hevde re peyama dişînin, nama dişînin. Gundiyê we jî yani komeleka we eka we heye yani hevde dîtin çêbiye salekê carekê hevde bibînin tiştekî wan heye? Tune. Yani li Bursê komelek carekê çêbû berî 15-20 sala ev dewlemendê gundimek li Bursê ne wana alîkarî çêkirin. Ew pir dirêj nebû. Dû re niha komelek din çêbûyî ne bi navî gund. Bi navî işte Ankara Polatlı yöresi nizam bilmem ne derneği, dayanışma derneği tişkî var. Ama piranî dîsa kurmancê me ne, Haymana, Polatlı yani êk ji vê derê çûne li wê derê li Bursê bi cî bûne. Di wê piranî jî wana ne. Komelek wekîna heye ne bi navî gundî me. Ama êk dimeşînin gundiyê me. Okey, hem famdır. Keke ez hevalen em warin tenge ser behsa ser ziman bikin. Yani di pirtûkê de ji aliyê kulturê de gelek informasyon hene. Yani insanên li gund dimînin kurmancî dem dikine. Yani mektebe heye, dibistan heye, mektebe heye li gund? Na mekteb hebû. Devletê ev mektebana giştik na 5 gund, 6 gund li gundekî berev kirin. Gundekî Yürgayî 40 kilometre ji me dûrtir e. Gundê me halbuki tam sentral bû. Yani esas heqê xwe gundê me bû. Ama birin gundê Yürga. Zarê gundê me zaten hindik mane. Yani belki 20-25 zaro mane. Duêm de gîçûn bajara. Zarê xwe li bajara didin xwendinê hindî. Yek henî jî otobüsa devletê tê ji gund hil digire duwê wê derê êvarê jî dîsa tîne gund. Zaro nav gund mezin naw. Zaro ji bo wê kurmancî bîr dikin. Zaten amac jî ew e. Yani va sistem pir bahî. Ez li Almanyayê me. Almanya hezar carî ji Tirkiyeyê dewlemendtir e. Kes li Almanyayê nê zarê min li ber malê min nawe 40 kîlometre derekî de. Tabii. Evet, amaç asimilasyon e. Asimilasyon ha. Bi ser jî ketin yani. Nav gunda kurmancî tê dengkirin. Ama Tirkî jî her çik teri zêde dibe. Maalesef. Yani gere dê bav di vî zimanî xwedî derket. Na îro belkî ji bo wana ne muhîm e ama sibê ev pir muhîm bi. Zaro xwe ra yani eger meriya li malê xwe deng kir va zimana dimîne. Eger min li malê xwe deng nekir, te deng nekir, wêngê em çi bikin nabe. Tamam mekteba me tune ye. Zaten seçmeli derseyî kes ji tirsa zarê xwe naşîne. Naşîne ne. He, ne tenê tirsi jî yani ev menfaetî jî dibêjî belkî zarê me her derkê bêjin vî kurmancî hilbijartî belkî nagirin iş. Nagirin Tirsek mezin heye yani. Ji xwe ra camêrin ji hev ra ji hev ra pir camêrin ama ji van meselena da jî ji wan tirsonektir kes tune. Kes tune. Mixab mixab nusaya. Wek mişkar. Erê temaşevanên ezîz heval dinivîsînin ji min re peyam jî tên ser WhatsAppê. Mala we ava em we agahtariya kek Fikret belav dike. Ez tek tek nikanim silafê bidim we ez hemû we silav ji can û dil silav dikim rêza xwe pêşkêş we dikim. Erê va kultura dimire. Berê şîn dibûn jina tu dizane li ser kesekî mirî şînek mezin dikirin şare hebûn ve şarane dihatin. Û yan jî di daweta da kesekî kulamê baş digotin wana dihatin kulamê baş digotin kulam davêtin ev de. Yani di daweta da li dû hev digotin. Ew tradisyona jî mir. Na stranbêjik tê bi orkestra xwe ve û ew dibêji terre kulam jî ne kulamê wê derê me ne kulamê orijinal nenin otantik nenin. Def û zurne zaten kuştin. Yani esas bi def û zurnê jî govendê baş hebûn ew jî kuştin. Yani em bi destê xwe xwe dikujin haya me ji me tune. Yani zimanê Kurdî li Polatliyê li ber mirinê ye me dikana wisa bêje. Tenê ne Polatliyê. Na na yani ya erê hem aliyê me hemû li Kurdan Anatoliya Navîn giran giran bi wê merhele va tere li Kurdistanê jî wisa ye. Ama em warnî taybet li ser Mikaîla mere dikana bêje zimanê dayikê zimanê Kurdî û bi çend hezar salan li ser piya bû êdî giran giran ji aliyê asîmîlasyona da xilas dibe bawer dikim. Evet, rast. Maalesef. Doktor 52 deqe em li ser ekranê nî 8 deqe me hene. Niha em dîsa vegerin ser kitabê. Kitab li Stockholmê ji aliyê APK de hatiye çapkirin, belavkirin. Em niha tu çi bikî yanê li welat însan dixwazin çend kesa min dî nivîsandine yanê li welat însan çawa dikanin vê pirtûkê bikirin. Niha tabii li vê derê di APK ew çap kirin, li İsveçê hat çap kirin. Ama tabii di aliyê firotin û belavkirinê da evekî baş tune. Em niha kî dixwaze me di sosyal medyayê de, Faceê de me ew kir. Hîn kesa ji xwast me bi postê yek yek me şand, te jî alîkariya me kir. Ama niha mak pirtûk çêbûye li Ewropayê, mak pirtûk. İşte na hevala ve tahmin dikim te jî ew kir bi wan ve. Pirtûka ser mak pirtûkê bê belav kirin. Kî dixwaze dikare ji mak pirtûkê ser medyayê, sosyal medyayê ji mak pirtûkê bixwaze. Yani wê derê hebe. Eger qet nebû dikarin ji me bixwazin, ji APK'ê bixwazin ser sosyal medyayê ve. Û wekî din jî eger gundiyê me mesela li vê derê li dorberê Mannheimê Wormsê hene, hinek li Finlandiya hene. Belkî em li wa derna jî eger me davet kin, em herin wa derna, li wa derna bi wan ve jî em divê rojê îmzê çê bikin û him jî kitêbê xwe bidin wana. Kesî dixwaze merak dike. Çünkü kitêb. Wekî te gotî qasî çar sayfayî yani tiştekî me nehiştî nema yani de yek yek malbat gundî işte kalê wana kultura wana kulamê wana erf û adetê wana lîstikê zaroka lîstikê xorta lîstikê keçika me giştik tê de nivîsandine yani kurmanciya wan jî Tirkiya wan jî. Yani ji bo ku bira neslê nû navî wanayê kurmancî jî bizanin yani lîstikene divê devkef mesela. Neslê nû nizane devkef çi. Yani, belkî neslê min bile li gund nizane devkef çi çünkü bavê wî lîstiye. Yani, ya yani bi wî şeklî dikarin bikirin. Ama na em li Türkiye jî bidin. Ha yani li Avrupa bi riya me dikanin kes bixwazin em ê ji wan re bişînin. Ya din jî riya din jî li ser malpera li ser Google mak pirtûk binivîsînin ew xebîgî ji wir li wê derkê dikanin bixwazin hevalê li wê derkê pirtûk dest wan de ye ew alîkar bin ya bikanin bigihîjin pirtûkê. Li welat çawa bekekê proje ta çi ye pêşerojê ta tu çi bikî yani? Yani li welat zaten me esas bê li welat çap bike û belav bike. Ama kitêb jî xelas bû em jî pîr bûn yani va îşa bêli nawe diwên le nîgî meriya di kortê de bû ningîkî ile mere gere realist be. Min got ez rojekê pêş de vê kitêbê çap kim bira derketim. Wê wê me li vê derê bi alîkariya APK'ê Xwedê jê razî Elî va û çend kesê din jî alîkariya min kirin mesela Adem Özgür de serrastkirinê de alîkariya min kir Faik Bulut kir İhsan Türkmen kir yani Xwedê ji wan jî razî bin. Yani anî vê halî. Yani li Türkiye bê çapkirin. Pêşerojê de li Türkiye were çapkirin ji bo belavkirinê tu çi bikî yani çawa be bi sîstema pirtûk belavkirinê were firotin ne tu xe bigihîjinî tu li Polatliye li hayê mana civîna çê bikî li ciyekî din proje te hene? Yani ez dixwazim bira hem bi sîstema pirtûkfirotinê bê belavkirin hem tevlê kitap fuariye bibim. Yani mesela li İstanbul, Bursa, İzmir, Diyarbakır, Van, Ağrı li wa derna çêbûse çünkü li wa derna Mikaîlê yani. Û cê jî rojên imzê çêkim. Yani dîsa li va derna mesela di Enstitüyê Kurda da, Enstitüya İsmail Beşikçi da, İstanbul Kürt Enstitüsü, em bên Diyarbakırê Mezopotamya Vakfı, li Ankara Komelê Kurda dîsa çêbûye nû ev me dawet kin em dikarin yani dixwazim li va derna vê kitêbê bidim nasandin. Tabii armaç ne nasandina kitêbê amaç yek di hundirî kitêbê de. Yani ev gundê min wekî te serî de got fakat her Kurdekî li Anatoliya Navîn dikare di vê kitêbê de gundî xwe bibîne. Xwe gundê xwe me ortak. Yani em bi hev rahatine. Kulamê me vekevin. Kulturekî ortak çêbû. Di hundirî 250 sal da ez Kurdê Şêxbizin mêze dikim mesela. Em bên îlî Kerkûkê govendek din dikişînê îlî Sindiranê govendê xwe mînayê me ne. Kulamê xwe mînayê me ne. Tiştî mînayê me ne. Yani doktor mesela tu dibêjî li Polatliyê işte li Bursaya gundiyên me zêde ne te xwe bigihîjî wan jî te herî wira jî yani de wana pirtûk li Türkiye çap bûşin da çend kesa hene ji min re nivîsandina li Yunaqê pirtûkê dixwazin li Haymana dixwazin zaten Ankara û İstanbul mere dikana we derna organize bike yani dile te heye tu li we derna bi xwendewanên xwe ve hevdîtinekê bikî kitaba xwe pêşkêş wan bikî. Yani li Polatliyê 100% em ê çêkin li Polatliyê. Êk mesela ji Yunaqê Haymanê dixwazin jî em Polatliyê jî em ê bi derekê din ya kitêbxane yan jî derek şûnik heyî Anatoliya Müzik dibêjin berê ji me kowar me wara xwe ji da wana jî wî jî alîkariya me kir. Meri dikare li wa derna bike. Lê Anqerê zaten el derkê bê firotin. Wekî din jî bi ser postê. Ama em bêjin li Yunaqê hînek. Ban me kin bêjin warê Yunaqê tabi ez li wê derê bûm ser seran ser çavan. Erê em ê bişînin Bakî Çetîn İstanbul behsa İstanbul Medya Kitabevî dike. Dema kitab li Tirkiye çap bû em ê bişînin Medya Kitabevî İstanbulê li İstiklalê. Heval wîngê dikanin em ê li ser sosyal medya agahdariya bela kin heval dikanin li wê derkê bikirin. Li Ankara jî destar heye li Kizilayê kitap evî kafê. Em ê ji we re jî bişînin an jî heval dikanin li wir bi dest xwe bixin û bibînin. Doktor wexta me çi ji bû lê ez dixwazim ma hevalên jenerîkê me biborîn em çend deqa dirêj bikin. Va kitaba amadekirin karê te yê sala ye giran bû zêde bû te li ser kar kir tu çûyî hatî te însan dîn resim kişandin arşîv tevev kirin arşîv wergerandin gelek giran bû. Pêşniyarên te çi ne ji bo kesên kitabên wek wê ji bo gundê xwe ji bo qeza xwe ji bo eşreta xwe pirtûkekê amade bikin binivîsînin pêşniyarên te çi ne? Çi dikanin bikanin bikin? Na min ji Elî re her çi çewtî çêdibûn min ji Elî re telefon dikir ez hinkî yekcar jî hinkî belkî diqehrîm jî. Elî digot doktor va îşekî tu dikî îşê enstîtuya ye. Yani te rûniştî te va îşî dikî gere tu hinkî binfereh be bînfereh be. Yani ew îşekî pir zor. Yani eger ew ne wezîfeyekê bûye dostî min de min nedikir. War bêjim. Ama kesek dikarin vî îşî bikin gere wek sistem wek sistem mesela herî zêde ez di qala malbatên gund da min ew kişand. Çünkü tu ji wan re ser sosyal medyayê mesaja dişînî bersiv nadin. Ditirsin. Sê çar kesa her tim alîkariya min kirin ji gund. Çünkü ez ne li gund im. Yani ez işte çinga ji gund derketime 1976 ji gund derketime û tenê ji bo ziyaretê derim. Li gund pir tişt hatî goran. Ez nava bîr dikim. Yani boy wê jî ama me pir informasyon berev kirin dîsa jî kêmasî hene. Na ez kitêbê dixwînim ez dêm ya me filan bîr kirî me falan bîr kirî. Hîn kesê ki kitêbê dixwînin piranî diki bêjin yani diki bêjin a te em nenivîsandine. Kêmasî xilas nabin. Kêmasî xilas nabin. Te resme bavê min nekiriye. Te hindik kiriye. Te malbata me kem kiriye. Ew tişta wana li gunda Ez vê dizanim ama esas ruhê vê kitabê ew ji dîrokê re dimîne. Dîrokê, dîrokê erê. Piştî hezar salî jî yek lê bikole diki vê kitêbê bibîne. Dikê ha li Anqerê bo wê navê vê Anqereda bir Kürt köyü. Ez dizanim hîn kesenê gundiyê me ji tirsa vê kelîma Kürt diki vê kitêbê nekirin û li mala xwe jî nehêle. Yani dizanim ama dikin merak bikin. Dikin merak bikin. Ama ew jî pirsgirê mesela wanayî me wek wezîfe dî me ew çêkir. İnşallah ew bigêje kesek alaqedar ez sedî sed dizanim ki di gundiyê me de pir kesenê pir şah dibin. Ewna jî min motive dike. Baş, gelek baş e. Em niha ji hevala Bira kes motivasyonê xwe xera neke, sebir bin, bînfere bin û bira zû zû jî hema çap nekin. Herin bipirsin, car di bipirsin, car di bipirsin. Êkê dixwazim bibinivîsim. Er yani komîtek ava bibe vî karî bikin bi hev re se çar kes pênc kes hîn baştir dibe. Baştir be ama ka ew komîte. Ew komîte çê nabe. Hevalên rejî ew vîdokî me bawer dikim vîdokî me din heye eger teknîk hamadeye xere ma wê jî bidin ser ekranê em şoretê dawî bigirin. Baş. Berdê berdê felek berdê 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 felek berdê چمی پلتو اومد عردی عزت محومال و ملکی خگی بفروشم که من یوغو بگنج مکن عردی برو برو ایوش برو. از چم قریب لاشوانا سر. Dayê serke bro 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 xwe ingê te bro bro bro. Ereb roken herin mezelî gozê lê dixîboy tolozê kekem solçinê digeriya li eyda qurbonê xelkî sal ser dike bayram namazê bro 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 ay bro bro xwe ingê te bro bro bro. Ez ê çim qirî bela şivana serê dayî serke bro bro bro. Tême tême qardaş tême bro bro. Riya koniyê du min dirêje ez nagime bro bro. Spas. Erê birayê delal gotina te dawî çi ye? Kerem ke. Gotina min dawî ye. Xwedê ji we razî bin. İnşallah ev sewt û dengê me bi riya çarpelê pel bi pel di nav miletê me de belav be, miletê me li xwe xwedî derkevin, li hev xwedî derkevin, ji hev hez bikin û zimanê xwe hez bikin. Zimanê me zimanekî pir dewlemend e, pir dewletî. Kulamê me pir dewletî, kulturê me pir dewletî. Bira kes vî kulturê vî zimanî biçûk newîne, lê xwedî derkevin û denkin, denkin, zaro xwe ve denkin, torinê xwe ve denkin. Mesaja min ev. Spas keke mala te ava temaşevanên delal dîsa em hatin dawiya bernama xwe. Ez bi navê Çarpêl Medya û bernama xwe Deng û Rengê Anatoliyê spasa birêz Doktor Fikret Yildiz dikim. Hûn jî îşev li ba me bûn mala we ava. Em ê di bernameka din de bi mijareka din dîsa li ba hev bin bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş.